Behsa heq û batil dike, behsa qencî û neqenciyê dike. Li Diyarbekirê li qada îstasyonê bi hezaran welatî li ser banga Komeleya Evîndarên Pêxember û hin rêxistinên Îslamî kom bûn û bûyera şewitandina qopiyeke Qur'ana Pîroz yên li Swêd û Danmarkê protesto kirin. Rayedarên komeleyê gotin ku Qur'ana Pîroz ya misilmanan e lê belê ew ji bo hemû mirovan hatiye rêkirin û bêrêziya li hemberî wê bêrêziya li hemberî hemû mirovan e. Qur'ana Pîroz bê xwedî nine, misilman wî ber nadin, bê xwedî nahînin, ji bo Qur'anê li meydanê dane, dengê xwe bilind dikin. Çi ji destê wan hebe ji bo menekirina vê hurmetsizîya Quranê ew ê bikin. Kesên ku beşdarî mîtîngê bûyîn bi nivîs û pankartên bi kurdî, tirkî, erebî û îngilîzî bertekên xwe anîn zimên û helwestên bêrêziya li hemberî Qurana pîroz şermezar kirin. Siyasetmedarên Partiya Doza Azad jî beşdarî mîtîngê bûn. Gelek nûnerên rêxistinên misilmanên cîhanê bi peyamên dengî piştgiriya çalakiyê kirin. Beşdarên mîtîngê gotin ku ew ne tenê li Quranê xwedî derdikevin, ew qebûl nakin ku ti kes bêrêziyê li hemberî kitêbên din ên pîroz jî bikin. Bo şewitandina vê Quranê ji te re bêjim misilman derketî vê meydanê bira dinya wî bibînê. Ew mesaj kî pir muhîm e ji bo dinyayê tewa. Çunkî ew Quran ji dinyayê re tewa re mesaj kî mezin dişîne. Em misilman gere em Qurana xwe muhafize bikin. Ez bêm ser saxa Quranê hatim em dê bira Qurana me neşe be bisilmanan me dewam bike. Em bisilman in bisilmanan Xwedê ne Quranê ne. Nimiya xwe em dikin. Em riya Xwedê de derin. Quran son kîtab e û pir ezîz e û pir xweş e ji bo me bisilmanan e. Canê me ji te re qurban. Rayedarên sazî û komeleyên îslamî dibêjin, Îslam ola aşitî û xweşbîniyê ye û misilman jî referansa xwe ya jiyanê ji Quranê digirin û divê rê li bêrêziyên li hemberî Qurana pîroz bêne girtin. Karşısında her şeyin boyun eğdiği. Li Diyarbekirê bi hezaran jin û zilam li qada îstasyonê kom bûn û bang li welatên ku bêrêziyê li hemberî Qurana pîroz dikin kirin, gotin ku bila ji hemû misilmanan lêborînê bixwazin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir. Bismillahirrahmanirrahim.